Li jêr gereke ji bo Rojhilata Navîn, Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov seredana hejmareke welatên Erebî kir û hejmarek hevdîtin li gel serokên wan welatan û hin berpirsyaran kir. Di seredana xwe de ji bo Rojhilata Navîn, Wezîrê Derve yê Rûsyê doh şemiyê gihişte Qahîrayê paytexta Misrê bi Ebdulfetah Sîsî serokê Misrê re civiya. Di wê civînê de her du aliyan behsa dawîn pêşhateyên Sûriyê kirin û hin mijarên din yên girêdayî bi navçeyê bi giştî. Berdevkê Fermî yê Serokatiya Misrê Bessam Muradî ragihand ku Ebdulfetah Sîsî, Serokê Misrê li gel hevşanê xwe yê Rûsî Sergey Lavrov berdewamiya kar û hemahengiya navbera Misr û Rûsyê de ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re di zûtirîn dem de kiriye. Her wiha mijara rêgirîkirinê li pêş derbasbûna terorîstan ji Sûriyê bo nav xaka Misrê gengeşe kirin. Erê di vê derbarê de malpera Rûsya Today belav kir ku piştî bidawîhatina hevdîtina Lavrov bê serokê Misrê re û berpirsyarên wî welatî gengeşekirina pirsa Sûriyê û çawaniya dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re. Îro Lavrov gehişte Urdunê û kongrek rojnamevanî hevbeş bi hevşanê xwe yê Urdunî re Eymen As-Safadî re encam da. Di wî kongreyê rojnamevanî de her du wezîran behsa hejmareke babetên giring derbarî navçeyê bi giştî û pirsa Sûriyê bi taybetî kirin. Ku ji aliyê xwe ve Lavrov cardin helwêsta welatê xwe nû kir û got ku tenê bi riya çareseriya siyasî li gorî biryarên navdewletî krîza Sûriyê çareser dibe. Derbarî pirsa penaberên Sûriyê yên ku li welatê Urdunê dimînin û bi taybetî yên ku li kampa Rukban dijîn, Wezîrê Derve yê Rûsyê daxwaza dabînkirina vegera penaberên Sûriyê ji kampa Rukban bo Sûriyê kir û tekez jî kir ku welatê wî berdewam piştevaniya rejîma Esed dike bi armanca durîstkirina seqayeke guncaw ji bo vegera penaberên Sûriyê ji bo welatê xwe. Ji aliyê xwe ve jî Wezîrê Derve yê Urdunê Eymen Safadî tekezî li ser hemahengî û hevkariya berdewam û ya bi bandor navbera Urdun û Rûsyê derbarî doseya Sûriyê kir û helwêsta welatê xwe derbarî vegera penaberên Sûriyê ji bo ser mal û milkên xwe da diyarkirin û got, Çareseriya herî guncaw ji bo penaberên Sûriyê re yên ku li kampa Rukban dimînin ew e, vegera wan di zûtirîn dem de ji bo welatê wan e. Di dawî de Eymen Safadî got, Rukban pirseke Sûrî ye ji ber ku ew kamp li ser sînorê Sûriyê ye û penaberên di nava wê kampê de welatiyên Sûrî ne.